Silav rez otomobîla zêne ja ji Mêrdînê ji gundê Bilaliyê û pêratin kanala otomobîla min. Navbexşa rêheya kesî zera min Navbexşa rêheya kesî zera min Îşev civanê me ya çaxeza. Otomobîla zênê ja wek me silav ji da ji gundê Bilaliyê Mêrdînê ne li pêşberî we ne me xwest ku em vî gundî çêkin ji ber ku xwediyê vê otomobîlê jiyan ji vî gundiyê me xwest em di paşxaneya vê danasînê de ev gundê dîrokî hebe. Nawerin em ser mêvana xwe ji nêz ve nas bikin. Mêvana me Kodyak wek hûn dizanin berê jî me danasînayê kiribû. Navê Kodyak zimanê Alaskayî de navê hirçekî cûreyekî hirç e ve berê jî gotibû. Skoda navê modelên xwe bi taybetiyê SUV ê Jeep navê nûro ku di zimanê nûro di kêmar de wan zimana li wan dike ji bo ku hinekî din ew bike efsûnî egzotîk bike modelên xwe. Mesela Karoq jî kara îngilîzî ya otomobîl e û ok jî zimanê Alaskayî de oka ku em Tirkî dizanin eger bedine Tirkî ye. Yani otomobîla wek dîrê bilez tê pênasekirin. Ji vêya biçûkayan ya herî biçûk heye ku jê re kamêk jî zimanê Eskimoyî de otomobîla ku karit her derê de adapte bibe. Bi wê wateyê hatiye bikaranîn navên gelek xweşin ji bo kesê ku bala wan ser ziman bin ev xusûsiyeteke gelekî rengîn e û egzotîk e. Niha mêvana xwe ji nêz ve nas bikin hat makyajkirin hat mûjenkirin ango gelek tişt hatin guhertin mesela ev pêşiya wê ev seradaya wê berê spî bûn dora wê evaya spî bû reş bûyê gelek xweşik bûye ambiyans sên ledên wê jî hat guhertin ledê wê dawî ye herekbar e niha em ê nîşanî we bidin pêşiyê de vî şiklîn êvarî gelek xweş vê dikevin. Evir babirên wê û bajê derbas dibe her du aliyan de destê meriv tê derbas bin. Vanar bo aerodînamîk hatiye çêkirin gelek baş e ji xwe ew ser panjûra wê ango kapûtê wê ev ê xetên ku sê çar heb hatine dîzaynkirin gelekî modelê xurt nîşan dide. Niha em bên kêlekên wê pêşiya jantên wê jantên wê 20 înçin vana di halê normal de qepaqê wan hene ve dibin jî ew ji bo aerodînamîkê gelek baş e di vêya de tineyê ev wek bijarte pêş müşteriyan dikin normal 19 înç standard e belê xwediyê wê xwestiye 20 bikire û 20 kiriye. Li vir ve dema dewam dike seranser xetên ew dîzayn tasarım ango ên gelek xurt di kêlekê wê seranser derbas be. Ji ber ku ez tiştek girîng bêjim ji ber ku ev model marka Skoda markayeke komera çekî ye çekiyê ango li wir madenê krîstalê gelek pêda dibe û ew neqşandina û dîzaynkirina madenê krîstalê ji ber ku wir navdar e hemû bala xwe bidin dema ku bala xwe dide leta jî ev detayên gelek xweşik ê krîstal hene wa li wir jî bala xwe bidin nizanim xuya dike nizanim krîstal dinivîse Skoda krîstal dinivîse û di dervê wê jî ev detay meriv dikare eşkere bibîne û modelê gelekî xweşik xurt nîşan dide. Li vir jî navê paketê Sportline hatiye nivîsîn gelek xweşik e ew jî detayê gelek baş e û li seranser ev plastîk e ku dibêje ez SUV im
جیپم برچاوی مدکبه ادی بری مثلا مدل بری کو ماکیاج کرنه ده تنی لور بی دماغ دستی داتنی دور تنی هبو دریه پیشی نها به ماکیاج کرنه دریه داویج هایی نما انگو ده نزیک ویدبه دریب خو ودبه یا جی دستی دگیره دی گرتن نما دماغ امتن داویه جی مدل گلک به مریس بهتر ویانید که اولتین وی ستوپین وی کو حرک بارن گله خوشکن او ورک detayın kristal dver de jî xuya dibin navê modelê êdî nespiye evana xweşiktirin reş hatine modelê bêhtir xurttir nîşandin û navê modelê Kodiak jî vir de vî awayî ye hey ku em hatine dawiyê dixwazin baxaca wê jî berî baxacê egzozê wê nîşan bidin egzozê wê henekane neyê birane çünkü ê bira binî dene li vir ser wan krom hene gelekî baş e li vir kamera heye hey ku hatine dawiyê deriyê wê vî şeklî xwe standard otomatîk e normal vana û bijarte ku tu distîne heft paldankin ev ya ne heft paldankin pênc hebin bagaca wê 835 litre ye demek tu van paldanka radedê dibe ma nêzîkî 10,000 litre gelekî mezin ji xwe modelê xwe veya jêr stepneyek mezin heye têra xwe û li vir ew detayên simple clever ku berê modelê din de jî behs kiribû hene mesela vana hene êdî ew fener tune ye vir ji dêlevayê normal lambe xistine vir û li vir jî wek bêrîkek heye li vir jî pandîzota wê heye dikarî bîn vir û dikarî derxijî dawiyayê zêde naxwazim dirêj bikim dawiyayê vî şeklî em ê ji vir bigirin dixwazim simple clever hîna din behs bikim mesela kêleka wê xertok heye veya ji bo ku dema ku pêşî çele ku qeşa digirit paqij dike û ji xeynî wê dema tu pêşî jî li vir normal veya de tune ye belkî yani normal divê firçe hebe demek tu wir dixeritîne firçe li vir heye tu pê temamî paqij dike û aliyê din de jî sîwan heyî niha me ya jî nîşan bidin em derbasî dawiyayê bibin dawiya gelekî fireh e li vir ew ê hişk hatiye bikaranîn li vir bala xwe bidinê ambiyanseyê ev 10 rengin em ê niha hundir nîşanî we bidin di majotinê li vir alkantara pêşiyê de jî hatiye bikaranîn ev taybetiya vê materyalê akustîka dengê hindir eyar dike ew taybetiyek e hûrguliyek detayek gelekî baş e najî em dawiya wê rê wextê ku hatiye makyaj kirin qarî ta paldankên wê qumaşê wê hatiye guhertin alkantara behs kir ji bo akustîkê û ji bo xwîdanê ev vana qulqul kirîne hîdin van paldankên wê hatine yê spor li vir jî wek balahiyekê heye hatiye guhertin ku bi makyajkirinê dawiyayê aynî ye van wê ku û ser wê jî sanofayê jî aynî ye camayê jor ev lambeyên hindir jî aynî ne tiştê ku em li vir cuda behs bikin tune ye niha em derbasî pêşiyayê bin wir bêhtir tişt hatiye guhertin kokpîta wê ka hem min bajorin xwediyê wê re hem jî em derbasî pêşiyayê bin Jan ajî em li ajotina wê hundirê wê ne me xwest ku bi xwediyê wê em pirsa bikin em tecrübeya wî jî îstîfade bikin û me xwest ku ew bajûr ew xwe bajûr û em jî em taybetiyê wê nîşan bidin xwediyê wê jiyanê ji gundê Bilaliyê ye em de ziyarê avayîsazî ye em ê niha
بهفرة بحثا تایبەتی وی دم بکن جیان بخیر هاتی باش ایشالله سپاس خیرشن مالت آوا سپاس بو مالت آواش بو مدل خواه اتومبیل خواه بو دانستین دامه نها از خواهیم بحثا هنکی کوکپیتای بکن کوکپیتاوی ماکیاج کرنه انتش هات گوارتن انتش جینا هات گوارتن مثلا اکراناوی هنکیدن گرافیکی وین امبیانسی خوشکتر بون ev ekran aynı ama taybetti edin hatın elbette خود کرن بره نه tam direksiyona ve hat guhartın ze direksiyona bana hune ev hat guhartın detayı biçuken وانيدن ama aynı man veya şey ama işte dakhli kutu dane tiştekne hat guhartın zete bu palaf tezi aynı ve makyaj kirne kedin ev kokpit ev konsol komple bir guhartın yani işte ki mesela jiyan ji gazı jetkid ve lazım bir gopale bir guhartın ev edi vane klima vane fiziki lazım bir guhartın ve evci bir guhartın hatta ev ekran bir guhartın o kadrana ve bir guhartın direksiyon tamamı bir guhartın gele guhartın tedane öyle bir makyaj kirne gele guhartın veya da cehennem var mesela motora ecete de beri yek şeş bu, naha bu yek birinci, sedu birinci belki de PC. Bu sedu birinci tork, ne torka ne at yek vardı. Beri turbo, beri garbage de dermana kirin, gele kurtu. Evet, gori ve gevdeyi mazın, gojiyer advejen de suve. Motor encara belki kira ve ne kadar daha cihaz yaparsın. Van taybetiye ve karaoke'de o de komikede şu bahs kırı bu avana nahdiler guhartın mesela ve ambiyansı ve Levandera o davi edeceğini ve nah sorun böyle ambiyansı ve gündeminin dehrengin galiba bu garın renge sor tercih ettim zamcan çağı tercih ettim elbette goli da xaze ve ne taybettiye geleksin kuma naxasın dubare bikin hani gerinktir xazım bahsettim mesela motora ve ACT çağat hat elbet kurt kırık bu nefşi siyame derbastı ve motor ve makyaj kırmaya şu DSG şanzımanı nahdiye gördün ya Volkswagen ve Seat'de ve Audi'de Volkswagen'de gişada tep karani bergaha ve şu gelek baş efstune ve cejet beşin gelek ziraven bergaha ve gelek hortu ser sarofuk mezin heye ben o ev paldan kir ve hatun guhartın e-sporun gelek hoşikin bu her duji ben veya sportline her du aliye ajovanji aliye kilekeci reviji maltantar atını bakarın maç gelek baş bu akustika handır bu dengi ve وقتی ما بحث دما کو بحثا دنگ دکن ادور da او هیج yani karton جد بود sistema dengi yani veya da az bemkay veya ticarete yani opsiyon teşkil yani قولي عربي دنگرك çetir bu. yani standart böyle bu xwazê wek ticarete ekstra lazım taraf da bixan gelek marka edi sistema wan kapital beter xurduye û gelek tişta wek opsiyon ew dike teşkil dike ew jî ji bo müşteriyan ji bo mirovan ne başe Taban koltuk evi geleki hatına gördüm geleki başında mak sürat dere yani biracan da yazdı evi de gelek bunu tezepteki iştekin ve angu destekin ve gelek başı mesela istermakuni mej haya ismeji geleki hoş zepteki ev taybeti ki gelek başı yani entuzazım en persaj tabii yani چند محبوبی تکراری این محاوی نبود نه صفره براستیش ev geleki bir rengi nasiyoyu peşince tatlıya
rengi gerek başa bir rengi rengi praçı. modele ki yani gerek mesene bu malbatan sezaro bişi gerek başa fatişi Oraya direć konfora ve hava da beşku ve modele u karo bişi ovane su Şkoda jî ji bo konforê hatine çêkirin. Ji bo suratê dibixwaze divê de Octavia'ya jî super wana bikire tercih bike. Tişta wê neyînî tenê em karin bêjin ardu yanî mazot benzîn ne wilo ev ya benzîn ji xwe Tişewtîne. gelkî Hinek dibêjin heya 5-10,000 kilometre neke nayê ser şîxweyî nû ye bi tor vedibe ev çi rast dere ve nizanim. Na ve ya Bunu tê gotin. ew şixwelê bêjin wek gundîkî yani dedî ew ya agahiyek şaş heye ku dedî dibêjin te modelek yani efsaneyî wekû kameramanê Arda jî got spas ew mesela dibê te yek nû kirî dibê belkî ma çi şimik tebik çarox de şah Güzel, bunu motor tek- yani teknik hatta aliye sporan beji otomobilan beji ku da modelek nû kirî lazım e pêwîst e ku tu zêde neser madê wê heta 5,000 kilometre jî piştî wê dikarê bide ser madê wê ew ya agahiyek şaş ji tara bêjin ev ya Ya normal şaş yani. be tişkin ne başı. Erê helbet. Yani gona divê merê bi her tiştî zanistî hebe. Zanist girîng e. Merê ji spora hîn bibe. Tişta ne ji gel. Gelek tiştê wan şaş e. û ew wê deynî mesela til Mêrdînê karûbarê xwe dike. Te endezcarê. Mêrdîn ji ber ku cadeyên wê ne baş in. Helbet bo ku stûv ve binê bilind ew ya pir baş e. Belê ji ber ku 4 metre û 7 santîme gelek mezin e gelek dirêj e pirsgirêkê wê parkirinê heye ew ya jî aneyînî ji bilî artûyê biya min pirsgirêkê wê herî mezin ciyek wek Mêrdînê ne wilo Belê. Wek de got ciyê parxê gelkî probleme. Lê ev jî heye her derê we qemera heye ew alîkarî mero dike. Rastî şî. gelek baş e qemera wê pêşî ji hene ne wilo Pêşîyê, paşê. jor de a sê deyî heye sê de Belê. Yani ya wî de baş e. Problema parxeyê lê qemera wî tiştî. hatta tiştê de standart ku gelek yedin de ji hene wek standart mesela ew acil fren heye frena acil heye ku mesela pêşiya de yek zarokê xwe bavê ber te jî nişkê fren dike êdin Hat de serê ji dike. bekirî û dawî de jî taybetiyek ji bo ewlehiyê gelek baş e a ew ê jî heye taqîkirina şerîdê cadeyê ne wilo Lê ew heye lê zêde ne baş naşixule ji ber rê me ne tu rê. Yani bêl rê tu ne ji şerît. Belê ji bo modelê ew ya ji bo Tu ne? Ewropa Belê ji bo Ewropa ez Ne ji bo bawerim Bankara? çêtir dişixule lê vir naşixule. Ne baş. belê Ez bikar jî nayînim yani. Ha belê rêyê otobana em derkevin herin me bikar nanî belkî ew derkêr were lê niha nava bajar de kêr nayê. em bahsa modê wê bikin modê wê gelek hez dikin mesela ekoyê normal sport heye individual yani a şexsiyeye ewana demek tu derbasî wan dibe wan dibijêre mesela sporê de hinekî din ew Dengê wê ji dedim. dengê wê zêde dibe belê veya dengê wê hinekî ji gorî modelên din hinekî din a rastî ne ê din henekin yani wek Bangladeş henekî ne ê veya rastî jî ji egzozê wê derdikeve dengê wê gelek xweş din merê jî aciz nabişî süspansiyona wê ji xwe beşî makporsine û dawî de jî ew ke serbixwe heye süspansiyonek serbixwe heye azad heye ew ji xwe modelê nêzîkî premium de avan taybetiya gelek girîng e adin de jî me Toyota de jî behs kiribû ew ê ciyek wek Mêrdînê dema ku de rê xerabe be lastikên dawiyê li gorî xwe yani hereket dikin ji bo ku zêdetir konforê pêşkêşî ajovanê xwe yani xwediyê xwe bike ew taybetiya gelek xweş dike tiştê ku ez bêjim gelek tiştê din hene bi rastî jî min gelek taybetî balqeşkirinê jî guhertinê jî me dibe ku mijbîra kiribe niha em zêde naxwazin dirêj bikin em 0-0 nizanim bikin nekin Cî hebe em bikin.
هم کجی هم بکن نه هم خوازن خاطری خوش جواب خوازه امی وید کن ویدیو باش چه بو و وکم دبیجن راستی کانال من چه قصی با عجبینن و پارو بکن او قصی و ویدیوی من در که پیش و امی به هفره کیف خوش ببن جبو کردی نه هم سر یا گنده بلالیه آنگو دیره زعفرانی هم خوازن خاطر هم موجیان خاطر جواب خوازن بمین خوشیه ده اوور به خاطری و ایشب جوانم یا چم غزالم ایشب جوانم یا چم غزالم ربوم جبه کسری چم غزالم ربوم جبه کسری چم غزالم کسرم ره بر